Te divêtin gunehê te ji xutbê bo xutbê jê biçin û sê roja zêde jî. Goyê xwe bide gotina Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam demê dibêjit, Îza kane yewmul cumu'etî fexteselel-reculu we xesele re'sehu. Bêjit heger bî roja xutbê zelam xwe bişût, herwasa serê xwe jî bişût, Thumma tetayyebe min atyebi tîbih. Piştî hingê bihên xweşiyê li xwe biket, ji xweştirîn bihên xweşî. Çimkî noke gelek kesê teyn dibêjit rîha min, he, bihên xweşiya min marke ye, nebû filan şûrî bit el xwe nakim. Vêca ka kîj bihên xweşî li dev te xweş e tu wê li xwe bikî. Piştî hingê welebîse min salihî thiyabih. Piştî hingê cilkê ciwan û taze, ka kî ciwan e li dev cilkê wî bikite ber xwe bo roja xutbê, Thumma xerace îla salatî. Piştî hingê derkevit bo nivêjê. Kîş nivêjê? Nivêja xutbê ye. Herwasa welem yufrîq beyne îthneynî. Bêjit çi cudahiyê neêxite di navbeyna dua de. Yanî çû di mizgeftê ve duê di rîniştin xwarê wana jêk cuda nekit biçit nîvê wan de îs'aca wan bikit. Yan pê xwe ser milê wan rapavê biçit îs'aca wan bikit. Nexêr. Çû di mizgeftê ve cihek heyî dê rînit xwarê. Îs'aca kesê nakit. Piştî hîngê guhê xwe bidite îmamî. Çû mizgeftê ve rînç xwarê guhê xwe bidite îmamî. Ka dê îmam çi nesîhetê kit, we'zê kit. Da ku nekê Feydey bi xwe jê biket. Nebêje pane ev îmamê henê ne xweş e û ne bi dilê min diaxivit. Temam, ne bi dilê te ne xweş diaxivit, tu yê çî xêrek mezin dê bi destê te ve êt, vê xêra henê ji destê xwe neke. Pêxemberê dibêjit, Gufira lehu minel cumu'etî îlel cumu'etî we ziyadetî thelathete eyyam. Bêjit, ji cum'ê Bû cum'ê gunehê wî jê diçin û herwesa sê roja zêde jî. Yanî ji cum'ê bû cum'ê, ji enî ji eyniyê bû eyniyê em çend guneha dikin. He? Em çend guneha dikin bawer ke em heger hesab bikin dilê me dê ji me reş bit. Belê vî karê sanahî roja xwe dibê, tu serê xwe li mal bişûy, tu rîhê li xwe bikî, tu derkevî bû mizgeftê, tu îs'aca çi kesê nekî guhê xwe bidî îmamî, Ji xutbê bo xutbê dê gunehê te jê çend û sê roja zêde jî. Eve ni'metek mezin e. Bila vê xêra henê em ji destê xwe nekin. Ka çawa em dibînin ev rû kem ketîne di nav guneha de, bila em van xêrêd mezin ji destê xwe nekin, da gunekê em paqij bin ji guneha. Ji xutbê bo xutbê dê gunehê te jê çend û sê roja zêde jî. Ev hedîsa henê Îmam Elbanî yê hesen kirî, Xwedê jê razî bet. Vêca heger me bivêt gunehêt me jê biçin, bila em vî karî ji destê xwe nekîn.